Digel wan givaştin û nerazîbûnên çalakvanên civakî sivîl û rêkxirawên taybet bi bergirîkirina mafên rojnamevanan, lê ta niha bikerên tîrorkirina rojnamevan Wedat Hisên nehatîne desteserkirin. Ew ê ku li 13 meha derbas bûy, piştî revandina wî li êk ji taxên Duhokê giyanê xwe ji dest day. Di niha da malbata wî jî dibêjin, em bi hêvî ne ku doseya wan bigehîte encamekê û biker bihêne sizadan. Heta neke çi diyar nebû. Herê dibêjin wek kolîn berdewam e, em şolê xwe dikin, karê xwe dikin. Bes em wek malbata Şehîd Vedadî ew ke ew dawa nahiya me ve dûmahî hatiye yanî nazra me da mutehî bûye. Çunkî Berdewam polîsên Duhokê jî wê yekê xuya dikin ku vekolîn berdewam e li ser doseya tîrorkirina rojnamevan Wedat Hisên. Berpirsê Senterê Mîtro ji bo bergirîkirinê ji mafên rojnamevanan jî dibêje, nedestnîşankirin û nedadgehkirina bikerên tîrorkirina rojnamevan Wedat Hisên wê sum'eyê dezgehên emnî li Duhokê û Partî Demokratî Kurdistan kêm biket. برۆ شکڵێ لە نائومێدی هەیە، شکڵێ لە نائومێدی هەیە، تەبعەن ئەم نائومێدیە کاریگەری زۆر هەیە لە سومعەی ئەمنی ئەم مەنتیقەیە، سومعەی ئەمنی شارەکە و تەنانەت سومعەی پارتی دیموکراتی کوردستانیش کە دەسەڵاتی بەدەستە لەم ناوچەیە. لەبەرئەوە ئەبێ پارتی و دەسەڵاتەکەی، ئەبێ هێزی ئەمنی لە ناو شارەکە لە هەموو کەسێ پەرۆشتر بن بۆ دۆزینەوەی بکەران و بکوژانی کاکە ویداد. 25 roj derbas dibin li ser tîrorkirina rojnamevan Wedat Hisên bêyî ku hîç kesek hat bîte desteserkirin. Ya ku berdewam jî dihête xastin ji bal çalakvan û rêkxirawên sivîl û malbata wî ve aşkirakirina bikerên tîrorkirina wî ye li gorî yasa û dadgeheka serbexwe. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.